Destpêkê şeşî Şibatê erdheja ku hatî çêkirin û qurbaniyên ku tê de hatine danîn. Em sersaxî ji bona tevahî gelê me yê ku di vê erdhejê de qurbanî dan em sersaxî dixwazin û ji birîndara re jî şifayê dixwazin. Bi rastî jî gelekî êş bû. Em hemî dizanin ku ji xwe meha Şibatê meheke gelekî bi êş e ji bona gelê Kurd serî de û ji bona tevahî gelê Rojhilata Navîn lê ev erdheja jî ji bona gelê me careke dîn bû êşeke gelekî mezin. Lê a herî girîng jî di vê demê de him zivistana sar bû him de jî rixmî ku milî dewletê de taybetî di milî Bakurê Kurdistanê de di milî dewletê de midaxele pir dereng hate kirin heta cîne hebûn hetanî roja îro jî midaxele nehatine kirine. Lê a herî girîng mirov kanê bêje gelê me xwedî li hevdû derketin ev ya cihê rêzê bû. Bi rastî jî cihên ku ku bi nikan bûn bîre bi destê xwe kanibûn kevir ji bona ku canê mirovan xilas bikin. Dengê însana di bin enqazê de hebû ji bona ku xelas bikin hemî derfetên xwe berf, baran, ewqas ka sar û serma. Lê bi rastî jî di vê erdhejê de jî me dît ku gelê Kurd Eslan gel yanî gel bi xwe çi qasa bêhêvî bîye li hemberî dewletê. Dewletên qewmî heger çi qasa yanî dewletên netew dewlet çi qasa heger ku bi hemî komkujiyên xwe bi hemî bi êrişên xwe li ser vê civakê de tê gel li ser piyan e lê mirov kanê bêje dema zehmetiyan de jî yan jî dema ku bûyerek ser vê civakê de tê bê teredûd bêje ku ev ya Kurd e ev ya Tirk e ev ya Ereb e ev ya Çerkez e ev ya çi gel e lê gel xwedî derketina li hevdû eslan netew dewlet bê mane kir. Siyaseta ku dewlet li ser vê civakê dê meşandin hûn mecbûrî min in Dema ku ez mudaxile nekim wûne bimirin yan jî wûne radestî mirinê bibin eslan civakê ev ya vala derxist. Got eger ku di bin sar û sermê de be jî di bin berfê de be jî em ê karibin xwedî li hevdû derkevin. Ev ya gelekî girîng bû mesaja gel mirov kane bêje ji niha de diyar e ku gel xwe li bendê dewletan desthilatdarî û berciwendiyên wan nahêle. Ev ya gelekî girîng bû. Bi rastî jî mirov kane bêje careke dîn heger ku em bizîvirin li ser bercwendiyên desthilatdariyan bê xema wan li hemberî civakê, civakê nefikrandin li mesleheta xwe fikrandin, şerê ku îro eva hema hema sedsala ku derbas bî hemî bi şeran derbas bû, bin erdên mirov kane xweza Ew qaska hate hejandin. Ne baldariya ku ev civaka di nava xeteriyan de ye. Eslan Rêber Apo berî dema di hundirê Îmralî de eslan ev şirova kir. Got kî bajarên ku mezin dibin bê baldariya dewletê yan jî desthilatdariya ku heye li hemberî civakê Ew qasa ji bona tenê berjewendiyê xwe difikirin û vê civakê nafikirin. Bajara mezin dikin, binyata mezin dikin. Bêyî ku bifikirin ev civak wê çawa xwe tê de biparêzê, civakê bê parastin dêlînin, civakê re bi mirinê re rû rû dêlînin. Mirov kane bêje netîceyê va ye yanî netîceyên ku îro ku em bala xwe didinê ku gişte 2000 3000 însan kî anha qurbanî hatine danîne ne yanî zêdetir 10000 derbas kiriye miriyên ku hatine kirine 10000 derbas kiriye hîna jî îhtîmalê hîna zêdetir jî hetanî 20000 û 30000î herê ev qurbanîna çima wê wê ji mirinê re rû rû bimîne wê çima baldarî nêkirine wê çima ev desthilatdariya wê tenê bi şeran bi şerên ku bi silehên herî giran ê ku ji bona civakê xeter in, ji bona zarok xeter in, ji bona xwezayê xeter in ev ev silehên ku têne bikar anîn. Ji bona tenê bercwendiyên xwe bercwendiyên ku îro mesleheta dewletan bi ve şeran re heye bin erdê civakê hejandin. Sebebên ku va erdheja li Bakurê Kurdistanê kê hate çêkirin. Li Rojavayê Kurdistanê mirov kanê bêje di Helebê de, di Idlib de, di Efrîn de, Efrînê ji xwe kesekî bi hawara wan jî nehat. Desthilatdar in, desthilatdariya xwe dine meşandin, têrî xwe diziya wê kirin, demografiya wê guhertin, mirov kanê bêje hemî bercwendiyên xwe pêk anîn lê Dema ku civak di bin enqaza de ma, kesek hawara wan nehat. Hetanî roja îro jî eva çend roj îro derbas bûne, hetanî roja îro jî hîna jî civak mirov kane bêje di bin enqaza de mayî ye. Ev ya hemî keresetên dewletên netew dewlet in yên ku bercwendiyên xwe tenê esas digirin. Ji bona bercwendiyên xwe pêk werin hemî mirov kane bêje Ez ewa xwe li ser civakê didine meşandin û xema wan nîne yanî. Sebebên şeran e, sebebên bêxemiyan dewletê ye, sebebên bêxemiya desthilatdarî ye. Çawa mesela şeran de şerê ku hate kirin de dewleta Tirkiyê kanibû eskerê xwe bişewitîne ji bona ku ji dinya re veşêrê. Çawa ku kanibû teqandinê di nava civaka xwe de çêbike, civaka xwe bike qurbana desthilatdariya xwe ji bona ku kanibê firsetê bibîne ku desthilatdariya xwe li ser vê civakê bide meşandin. Çawa mirov kane wê ji rejîma Sûriyê ya ku têk çûye eskerê wê bêne kuştin qet behsî eskerê xwe jî neke yan jî ev gela di bin enqazê de ye. Hetanî roja îro rejîmekê ê ku daxuyanî dane, ê ku destek dikin, ê ku ji mala xwe betaniyên xwe tiştên ku ji wana zêde ye Ji zarokên xwe qut dikin, alîkariya vê civakê dikin carek din civak e. Dewlet alîkariyê nakin. Dewlet ji ber ku di hebûna civakê de civak bi xwe bihisê, hebûna wê hebe berjewendiya wê tî tune ye. Tunebûna civakê de hebûna xwe dibîne. Ji bona wê jî mirov kanê bêje gelekî giran bû. Yanî qurbaniyên ku hatine kirin, hatine jiyankirin hind Bakurê Kurdistanê de û him de jî Rojavayê Kurdistanê de gelekî giran bûn. Ji bona wê careke dîn em e wê va civaka îhtîmalê bide ser xwe û careke dîn wê xwedî li xwe derkeve. Min got yanî sebebên wê taybetî mesela em Heleb bala xwe bidinê. Heleb şerê ku di 2011 hetanî roja îro şer li Helebê nehatî rawestandine. Him de cihên ku civak tê de ye. û mecbûr bûn. Mesela ji Efrînê Efrîn hate dagirkirin. Miletê me yê Efrînê hemî berê xwe da Romî ku dizanibûn va bi me binana hemî derbe derbe xwarine lê mecbûr bûn ku tê de jiyan bikin. Romî ku embargoyeke gelekî şiddetlî dorpêçkirineke gelekî mezin li ser Helebê hebû jî lê careke dîn ev mileta careke dîn berxwedaniyeke gelekî mezin da meşandin di wan wa derna man. Ya dîn Bakurê Kurdistanê cihên ku şaredarî desteser kirin. Dewleta Tirkiyê hemî şaredarî ji dest gel girtin, bi xwe de dane girêdan. Ê ku xwestin dayîne ser va şaredariyana ji bona ku wê mesela heger ku HDP li ser karê xwe biya şaredariyê li ser karê xwe biya dilê wê li ser civakê biya, dilê wan li ser civakê biya wê kanibûna Ev derzên ku li va va mebnana ketinî, cihên ku bi rastî jî tehlûke xeter li ser vê civakê heye, wê gel şiyar bikirina, wê gel cî bikirina. Lê Bakurê Kurdistanê êrişên dewleta Tirkiyê nehatine rawestandin, hişt ku ev qaska zirar bike civakê. Li Rojavayê Kurdistanê jî şerê ku di 2011 de hate kirin hetanî roja îro dorpêçkirina ku li ser civakê, civak ancak kanibû tenê roja xwe derbas bike. Ne fikirandin ev mebnana ew qaska derbe xwarine em kanibin cihên ku ewlekarî, cihên ku em tê de bi cî bibin kanibû bifikiriyana. Ev sistem nahêle va civaka bifikirê, nahêle ne bi ewlekariya xwe bifikirê ne kanibe bi rastî jî tehlûkên ku li têne pêşî ya dîn ew qaska wehşiyeta ku dewletê netew li hemberî vê xwezayê kirine mirov kane bêje xwezayê jî artax vê desthilatdarî vê êrişê qebûl nake redfi'la wê derdikeve tespîtên Rêber Apo ne dibêje ev ev xweza Hetanî cihekî kanê ev ev texrîbatên ku li ser vê xwezayî têne kirin kanê tehmûl bike. Lê xweza jî arta redfi'lê wê derdikeve, arta tepkî wê li hemberî vê êrişê derdikeve. Ji bona wê jî mirov kanê wê jî texrîbateke gelekî mezin li ser gelê me û civaka me hat. Rastî jî gelekî bi êş e. Şeş roj hema. derbas bûn li ser vê erdheja ku hatî çêkirin cihên ku kanibin alîkariyê bigihînin civakê rêk vekin lê hîna zêdetir ew kirin açixleme kirin ji bona ku qedexekirina ku tişt bigihîne civakê rê girtin. Mesela li Bakurê Kurdistanê vîrengî hate kirin. Hetanî roja îro jî mirov kanê bêjê yanî aletên ku karibin vê civakê xilas bikin yan jî grûbên ku karibin vê civakê ji ve enqazê xilas bikin hetanî niha xilas nekirine. Siyaseta ku tê kirin tunekirina civakê ye. Çi qas ka tunekirina civakê bikin ew qas ka siyaseta wan bi ser dikeve. Çiqas ka kanibin rêkê li pêşiya civakê bigirin û civakê rû bi rû mirinê bihêlin, ew qas ka wê kanibin siyaseta wan bi ser keve. Siyaseteke vê rengê ye îro mesela ferq û cudatiyê ku dixine navberî gelan. Careke dîn ew necetperestiya ku li ser civakê tê meşandin, yanî di erdhejê de, di mirinê de Mirov kanê bêjê pêwîstekî ferq û cudatî nekeve navberî gelan, netewan. Lê ev jî tê kirin. Li Efrînê jî tê kirin. Li kêleka wana didine gelê Idlibê derbasî Efrînê nakin. Ev ya jî nekokiyên kûrkirinê yên nejetperestiya ku li ser civakê têne meşandin ji bona va nekokiya kûr bibe, siyaseta wana kanibe cihê xwe bigire. Mirov kane bêje vaye û Bakurê Kurdistanê de eynî zeman de vî rengî tê kirin. Cihên ku bi hezaran komên xelasî şandine bes cihine hene kî yek grûb neşandine, yek alet neşandine ku vê vê xilas bikin. Ev ya dêlînê di civakê de evek çêbibe, bêbaweriyak çêbibe, unsuriyet pêş bikeve. Ev ya netîceyên vê siyasetê ye, yanî siyaseteke civakê bi mirinê re rû bi rû dêlînê. Ji bona wê jî gotinek heye dibêje dikujê û bi cinazeyê wî re dimeşê. Dewleta Tirkiyê jî vî rengî kir. Erdogan duhû çû bajarên ku tê de erdhej hatî çêkirine ji civakê re işte wekî ku dilê xwe li ser civakê ye daxuyanî da lê ne waye. Ev civaka sebebên siyaseta dewleta Tirkiyê ku li ser vê civakê ferz dike netîceyê wê ye. Rast e erdhej e dibe ku erdhej gelek caran jî hatî li ser civakê hatî birûranîne lê Ev qaska felaket, ev qaska erdhejeke ku bi rastî jî mirov kane bêje mirovahî wijdana mirovahî kire hereketê lê heta nêroja îro jî gelek însan hîna di bin enqazê de ne û bi rêka ku wana xilas bibin. Ev ya jî heta niha ku eger grûbên xilasbûnê negihiştine wan e, alet negihiştine wan e, ev ya jî netîceyê siyaseta ku civakê bi rû bi rû mirinê, terkî mirinê dike eslan. Bi rastî jî deh salên ku ser şer re derbas bûn, taybetî jî hinek mentiqeyên ku şer tê de pir giran bû. Ev ya netîceyê tenê tenê erdheja ku hate çêkirin tenê nîne. Mesela mirov kane bêje rêveberiya xweser Şaredariya Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bona ku kanibe ev şerê ku hate kirin, kanibe aramiya ku heye, kanibe lê mirov kane bêje dewleta Tirkiyê va 11 sal in ku Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî bajarên ku hatin rizgarkirin ji DAIŞ'ê û piştî wê re ji rejîmê, destpêkê ji rejîmê piştre ji DAIŞ'ê Lê dewleta Tirkiyeyê êrişên xwe nehatine rawestandin. Kî her tim Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava şer de bû. Her tim amadekarî şer û ji bona êrişê dewleta Tirkiyeyê, tehdîdên dewleta Tirkiyeyê li ser mirov kane bêje maliya ku ji bona aramiya civakê, ji bona ku bin erdê ku hatî hejandin şeran, Ev ya ji bona ku aram bike, ji bona ku civak tê de rehet karibe jiyan bike. Bi rastî jî êrişên ku hatine kirin, siyaseta ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate meşandin, yan jî rê neda ku ev maliya heyî têkeve xizmetî civakê û civak kanibe bi rastî bi aram jiyan bike. Ji xwe bin erdê mesela herî dawî jî dizanin êrişên ku dewleta Tirkiyê careke dîn Ji ji Til Rifet hetanî Dêrika hem ku mirov kane bêje da ber êrişan û bine û esas binesaziya civakê ji ber ku hedef ji bona ku civakê bê aborî bihêlê. Civakê her tim di nava. Bê aramiya de bê, her tim nava aloziya de bê, her tim bi vê de tenê bikeve yanî tenê bi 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 sistemkirina xwe de, bi sistema parastinê de. Dema ku em dibêjin sistema parastinê tenê ne behsî leşkerî dikin. Yanî civak çawa wê xwe biparêzê. Yanî him li hemberî êrişên ku tê kirin, him li hemberî xwezaya ku îro mesela felaketê xwezayê hatî yanî berî erdhejê jî eva du salên ku civak Mirov kanê vêjê di warî bêbaranî de civak di nava aloziyan de ye. Yanî zehmetiyeke gelekî mezin civak dikişînê di milî mirov kanê bêjê di milî aborî de û li ser de jî êriş û ev erdheja jî mirov kanê bêjê netîceyê vê ye. Siyaseta dewletan ji ber ku Rêber Apo eslan ev siyaseta baş tehlîl kiribû. Hedefên desthilatdarî ji bona civakan çi ye? Çima ew qaska ezmîn ku qaska bajarên mezin dide avakirin? Sebebên ku ew qaska ezmê ji ber ku civak çi qasa di nava aloziya de bê, desthilatdarî ew qaska kanê xwe bide meşandin. Ji bona wê jî mirov kanê bêje di tenê erdhejekê de ev felaketa nate serê civakê. Netîceyên siyaseta tunekirina civakê de Civak bi şer da xistina, berê civakê dana şer, mecbûr kirina tim li nava aloziyan da, bê aborî jiyan kirin da, ji bona wê jî mirov kane bêje netîcê vê dabû. Bi rastî mirov kane bêje him rêveberiya xweser him de tevahî rêxistin û saziyên heyî û bi taybetî jî Hîva Sor mirov kane bêje ji bona ku xwe bigihîne civakê, Ji bona embargoyê ku li ser Helebê en hindik kanibê bişkînê. Ji ber ku vê zivistanê tevahî vê sermê civak bê sotemênî derbas kir û ev felakata jî ser de hat xwestin xizmetekê bike û xizmeta me ji civakê bê. Yanî civak xwe xwe xwedî li hev diderkeve. Bakur Rojhilatê Sûriyê mirov kane bêje di salên derbas bî de 2014 de dema koçberiya Şingalê hate çêkirin, ruxmî ku xwe zehmetî dikişand xwedî derketina li gelê Şingalê û çandeke Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê çandeke demdirêj e. Dema ku di milî destekdayînê de hevdû xwe yanî hevdû hembêzkirinê de bi rastî çandeke gelekî xurt e û em dizanin ki çanda Rojhilata Navîn e. Çanda Rojhilata Navîn xwedî li hevdû derketin civak li bendên sistemê li bendê desthilatdarî namînê xwedî li hevdû derdikevê. Em hêvî dikin ku va çanda hîna kûr bibe. Yanî em kanibin kî rastî jî Him di milî rêveberiya xwe ser de sazî û dezgehên hey de hîva sor em karibin ku gelê me mexdûr nemîne û gelê me li bendên hinek munezemîn siyasetê ku dikin hinek dewletên ku siyasetê li ser vê civakê dikin bazara ku li ser vê civakê dikin zatî em dizanin yanî di aloziyên vî rengî de bazar gel dikeve bazaran. Çi qaska ji derve re bibêjin ev qaska enqas cem çêbiye û ew qaska erdhej çêbiye û koçber çêbûne ew qaska pera digirin. Lê gelê me newa ye. Gelê me tiştên ku di mala wî de heye parve dike ji bona derva. Ev ya gelekî girîng e û va çanda di nava gel de mirov kane bêje hatê nûşkandine lê vaya tîna têrê nake. Têrê nake ku em karibin gelê xwe ku îro mexdûr e û di nava erdhejeke gelekî mezin de hate çêkirin, pêwîst e kî em kanibin hîna xurtî, em kanibin alîkar û destek bikin. Ji bona wê jî ev alîkarî û destekdayîn hîna jî têrê nake kî em kanibin taybetî gelê me yê Efrînê yanî Şehba û Helebê Ji ber ku zirarên mezin hate dîtin û em dizanin heta niha jî dorpêçekê de ye. Ji bo ku em vê dorpêçê ji wana xilas bikin pêwîst e kî em alîkarî destek bidin û gelê me em gelê xwe jî yanî di vê ewê de em gelê xwe jî spas dikin rastî çi ji destê wana hat kanibûn bikirina heta gelekî gotin em dixwazin rêj vekin em dixwazin bi erebên xwe bi malên xwe Em bi xwe em herin kêleka gelê xwe bisekinin ji bona em alîkarî tenê madî nîne. Em em bi xwe jî herin li kêleka wan bisekinin kî em kanibin ev êrişa ku henî û ji bona Bakurê Kurdistanê jî anha Bakur Rojhilatê Sûriyê hem ji bona yanî cihên ku tê de zirar dîtine wekî Heleb wekî cihê dî zirar dîtine kampanya hatî vekirine. Û him de jî ji bona Bakurê Kurdistanê kampanya hatî vekirine û ji bona ku em karibin destek bidin. Tiştekî bi êş e. Milekî de erdheja hatî çêkirin kî gel zirareke gelekî mezin dît û Helebê jî arta cî jiyanê nema mecbûr bû berê xwe da Til Rifat û Şehba. Roxmê ku zanibû Til Rifat û Şehba jî di bin bombebarana dewleta Tirkiyê de. Roxmê ku zanibû ku embargo li ser Şehba û Til Rifat jî heye. Roxmê wê jî berê xwe da wir, berê xwe neda cihekî dî. Berê xwe neda dewleteke dî. Roxmê wê jî mirov kane bêje ev siyaseteke ku tu li kê derê bî, tu di nava erdhejê de bî jî, tu di nava dorpêça aborî de bî jî, tu li kê derê bî, tu madalî ku tu azad dixwazî jiyan bikî, ez ê wê jiyana te nehêlim tu azad jiyan bikî. Ev ya zêhniyeteke, zêhniyeta desthilatdarî ye, zêhniyeta qirkirinê ye. Zêhniyeta ku dawî li jiyana gelan hanîne. Yanî li ser jiyana gelan, tunekirina jiyana gelan mirov kane bêje Erdogan xwe dê jiyan kirine. Ji bona tenê ku kane bê di hilbijartinê de encam bigirê, çi ji destê wî werê wê vayê bike ji bona mesleheta xwe. Ev ya jî mirov kane bêje siyaseteke qirkirinê ye îro li ser gelê me tê meşandin. Û gelê me jî di vê ferqê de ye. Di vê ferqê de ye ku ji ber ku hebûna vê civakê rastiyak e. Hebûna vê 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 civa hebûna vê çandê rastiya ke yanî ne makanê mesela roxmî ku hemî tiştan jî roxmî hemî êrişan jî û erdhejê jî lê gel jî ji bona 15 şibatê xwe amade dike ji bona tecrîda girankirî kar li ser Rêber Apo cardîn xwe amade dike çalakiyên xwe dide meşandin Konê kon danî vegirtin li li bajarên Bakur Rojhilatê Sûrî tevahî bi taybetî jî herêmên rizgarkirî wekî Minbic, wekî Dêrezor, wekî Reqa, wekî Tebqa, wekî Cizîr, wekî Kobanê vana hemî jî ji bona Rêber Apo jî ji ber ku rojên pêşiya me 15 Şibatê tê xwe ji bona wê jî amade kirine. Ez bawer dikim ev rihê ku di nava civakê de hatî avakirine wê Nehêle ku dewleta Tirkiyê encam bigire ji ber ku ev ya bi ehlaq ve girêdayî ye. Civakeke ku di bin ewqasa erdhejê de ewqaska zirar dîtiye. Koçber e, naçê malên xwe di şara de radizê, di erebê xwe de radizê, rixmî wê jî topbaranê li ser vî gelî bide meşandin. Ev ya bi ehlaq de girêdayî ye û bi siyaseta bercwendî û tunekirina civakê de girêdayî ye. Ji bona wê jî gelê me jî ketî vê rastî ye. Arta Xwayê ji bona wî wê ne dest derbasdar bê ye. Wê carek din jî berê xwe da Şehba û got em hatine nav gelê xwe. Em zanin sar e jî, em zanin embargo jî heye lê em hatin nav gelê xwe. Rast e. Ji ber ku mirov kane bêje siyaseta AKP û MHP di Tirkiyê de eslan gelê Tirkî jî kirine nava zehmetiyeke gelekî mezin. Aboriya civakê hemî ji bona şeran da xerc kirin. Bi taybetî jî ev heft heşt mehên dawiyê de şerê ku li parastina medya hate kirin, êrişên xwe yê Bakur Rojhilatê Sûriyê, hedef û armancên xwe ji bona ku şeran da kanibe qezenc bike. Ji bona wê dema ku va bûçaya ku dewleta Tirkiyê taybetî jî akp û MHP ji bona şeran xerc kirî, ji bona topbarana xerc kirî, ji bona tilekirin û silehên qedexekirî, bazarên ku him bi Rûsya re him de bi Amerîka re kirin ji bona silehê hîna xetertir kanibe qezenc bike, bikire ku eger tê xista xizmetê rebekî wê tê xista xizmetê civakê û ji bona tedbîrên vê civakê bigirtana bin erdên vê civakê kanibûna ev erdhej wê bandora xwe bikira lê wê 5% bandor bikira lê niha mirov kane bêje 80% bandora xwe ser civakê kir û bajar bi erdê re kirine yek. Di siyaseta xwe hebûna civakê de tune. Siyaseta ku îro dewleta Tirkiyê û taybetî partiya AKP û MHP dê meşandin qirkirina civakê ye. Qirkirina çandê ye. Ji bona wê jî bûçeyek ku hata xerckirin wê ji bona civakê gelekî fayde biya û wê gelekî ev civaka bi mirinê rû nehata. Wê sîleh yanî şûna sîlehan wê mirov kane bêje aletên ku civakê xilas bike. Ji bona wî ne girîng e. Civak di bin enqaza de bimîne, civak rû bi rû mirinê were ji bona wî ne ne girîng e. Civak ne girîng e. A a girîng ji bona wî desthilatdariya wî ye û qezenckirina wî ye. Bi rastî helwesta gel mirov kane bêje heger çiqaska kêm be jî helwesta. Gel li hemberî dewleta ku îro tê meşandin helwestek heye. Lê ev helwest têrê nake ku desthilatdariya ku heye vê desthilatdariyê biruxîne. Ev ya gelekî girîng e û taybetî jî gelê Kurd. Gelê Kurd çima gelê Kurd? Ji ber ku qedepê jî mirov kane bêjê di vê şerê ku îro tê kirin de ne xwedî helwest bû û û tersî wê destek da. Destek da. Ji bona wê helwesta civakê yek mirov kane bêjê destpêkê jî got xwedî li hevdu derketin hebû ciyê rêzê ye lê ev tenê ne ku di ciyên dema ku alozî çêbû gereke xwedî li hevdu derkeve. Eslan gel gereke li ser desthilatdarî û qenaet be ku va desthilatdariya bi yekbûna gelan û bi taybetî jî yekbûna netewan wê va desthilatdarî hilweşê. Gereke va civaka qenaet bê. Qenaetiya vê civakê hebe. Ji ber ku hevgirtina civakê mesela Rêber Apo çi dibêje? Dibêje 99% civake yek dewlet e. Yek dewlet ji ber ku dewletê xwe bi rêxistin kiriye, civak bê rêxistin maye. Dema ku civak 20%, 30% xwe bi rêxistin bike, Dewletên desthilatdar yên ku xwe li ser vê civakê, li ser xwîna vê civakê xwe bi rê ve dibin û desthilatdariya xwe didine meşandin wê têk herin. Û ev civak qismî giştî qenaetekê lê ev qenaet jî tenê têrê nake. Dibe ku hîna jî xwe bi rêxistin bike û wekî çawa retfe'la xwezayê li hemberî vê desthilatdarî û vî şera derket, Erdhejek çêkir kî bajar bi erdê re kirine yek, pêwîst e kî retfe'la civakê jî ew qaska mezin bê, xwe bi rêxistin bike kî vê desthilatdarî bi erdê re bike yek. Û û gerek e civak bizanibe hetanî ku xwe bi rêxistin neke û hetanî vê desthilatdarî bi erdê re neke yek wê her tim li hemberî tehlûkeyên vî rengî rû bi rû bimîne û wê civak qirkirina civakê were. Pêwîst e kî vê bizanibe. Ji ber ku ev tehlûkeyê ku îro li tê serê civakê, felaketê têne serê civakê ji bin destê bin serê desthilatdarî ye, berciwandî ne. Ji bona wê jî civak pêwîst e û di vê demê de jî girîng e kî di milî netewî de jî pêwîst e kî civak kanibe li hemberî vê desthilatdarî serî rake. Civaka mesela Başûrê Kurdistanê Mirov kanê bêje civakê alîkarî dest pê kir û ji bona Bakurê Kurdistanê şand û Bakurê Kurdistanê jî rêvebiriya Bakurê Kurdistanê jî derket gotin cara yek e kî alîkariya ji bona gelê Bakur ji Başûrê Kurdistanê tê. Vê bibe sebeba vê bibe sebeba ev sînorên ku di navberî me de hatine danîn em vî sînorî rabikin. Ji ber ku ê ku hiştiye ku em rastî komkujiyan Rastî êrişan werin ev sînor in. Sînorên ku di milî fikir de ji bona me danîne, ji bona zihniyeta desthilatdariyê xwe bide meşandin danîne, ji bona wê jî roj roja ku em karibin yekbûnê bidin avakirin. Rêber Apo 2013 de di Newrozê de got gerek e Rojhilata Navîn vegerê ser eslê xwe. Eslê Rojhilata Navîn çi bû? Kurd, Ereb, Tirk, Çerkez, Tirkmen, Aşûr hemî bi hevdu re jiyan dikirin, hevdu hembêz dikirin. Desthilatdarî tune bû, nejetperestî tune bû. Hemî gelan bi hevdu re jiyan dikir. Rojhilata Navîn dergûşa mirovatî bû. Em Rojhilata Navîn carek din vegerîne ser vê eslê wê. Ji bona wê ev ya ji bona me gelekî girîng e. Wê bi vaya desthilatdarî têk biçe ye. Û tirsa desthilatdarî esen ji vê ye. Ji bona wê jî ew qaska aloziyên ku di nava civakê de tê avakirin, siyaseta tunekirinê ser civakê ferz dike. Ez ser vî esasî. Ji bona wê car dîn dubare dibêjim, yekîtiya netewî ji bona me di vê demê de gelekî girîng e. Xwedî derketina hevdu, yekbûna civakê bi xwe, civak qenaet be ku ew na bi xwe Çiqas ku xwe bi rêxistin bike, yekbûnê esas bigire, wê dewletên desthilatdar nikarin teserruf bikin li ser vê civakê, wê bazara li ser vê civakê nekin, wê desthilatdarî tîk bibin. Esas di vê demê de ji bona me gelekî girîng e. Tenê ne ji bona vê aloziya ku hatî jiyankirin ya jî erdheja hatî çêkirin. Ji ber ku em li 2023 de Ji bona ku em karibin bi rastî jî qezenc bikin di warê siyasî de, di warê rêxistinî de, di warê ewlekarî de em karibin qezenc bikin. Yanî ça bêjin. Rêber Apo kanibin azad bikin di hîsara ku li ser me yanî jî desthilatdariya ku li ser me em kirine dorpêçê ku em kanibin hi bidine hilweşandin ji bona me yekbûna civakê gelekî girîng e. Ev ya Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojhilat jî di nava aloziyên gelekî mezin de serhildanên ku îro bi pêşengiya jin têne kirin. Îran bi xwe di nava ezmake gelekî mezin de ye. Serhildanên ku çêdibin, jinên ku derdikevin, ciwanên ku derdikevin, behsî azadî dikin, ew dibe berdarê edamê. Di zîndanê de ew qaska îskencehê, Bakurê Kurdistanê de ew qaska ezmake gelekî mezin di warê aborî de, di warê civakî de, siyaseteke gelekî xirab li ser vê civakê tê meşandine. Ev ya gelê Tirk jî dibe qurban. Gelê Kurd jî dibe qurban, gelê Faris jî dibe qurban, gelê Ereb jî dibe qurban. Di hemî qurbaniyên desthilatdariyê ne. Civak dema ku xwe birêxistin bike nebe arta ji qurbaniyê re bibêje bes e, ji desthilatdariyê re bêje bes e. Ji bona me em di 2023 de him net yekitiya netewî yekitiya netewî wê bandora xwe li ser yekbûna Rojhilata Navîn bike. Ev yê jî gelekî girîng e. Fikr û felsefa Rêber Apo netewa demokratîk ya ku îro ji bona hemî gelan çavkaniya îlhamê ye. Ji bona ku em karibin vê çavkaniya îlhamê em karibin rast fêm bikin, rast pêk bînin û em li bendên partiyên ku hîro desthilatdar in em bendê wan nemînin. Em bibêjin hêza gel têrî vê dike ku em yekitiya netewî bidin avakirin. Ji bona wê jî pêwîst e kî em karibin di 2023 de ev hêviyên ku îro ji bona me hene em karibin vê hêviyê pêk bînin. Ji bona wê em bangî hemî gelan dikin, di serî de jî bangî jinan dikin. Ji ber ku di vê erdhejê de jî yê ku herî zirar dî zarokê xwe winda kir, hevjînê xwe winda kir, cîranên xwe winda kir, hevalên xwe winda kir. Careke din ê ku li koçberî de car din rê vebû ji koçberî re car din jin e. Yê ku li dawî li desthilatdarî bîne jî wê jin be ye. Yên tecrîda girankirî li ser Rêber Apo bide şikandin jî Rêber Apo fîzîkî azad bike jî wê careke din hêza jin, baweriya jin, hêviya jin be ye û em di vê de qenaet in.